Bismillahirrahmanirrahim. Ixlas gelek muhîm e. Her sulekê hebît em ixlasê tê de bikin. Hel ewlê ra, hel sulê te dest pê kir, hel ewlê heta axîrî ixlas tê de nebît dê ew sule yê feşel bît. Ixlas çi ye? Ixlas yanî te her sulekê tu bikî bi Xwedê bît. Carekê hindek mirova îbadetê darekê dikir. Mirovek çû do dorê birît. Şeytan çû şiklê mirovî ve çû berokî do got ez wan nakim tu dorê birî. Ewî mirovîş çû do şeytanî ewî şer kir. Ewî ew mirovey şeytan bin xwe do. Şeytanî gote şeytanî gote tu bes vê dorê nebire gote ez ê roj û hizar dame bim bolîv kota. Roja ewlî nivist rabê ve hizarek binê bî. Roja duyêşe nivist rabê ve hizarek binê bî. Roja sê 40 binê nebî çû gote dê dorê birim. Ew cara ewlî Ixlas çûbî bi Xwedê çûbî gotbî êdî dorê birim bi Xwedê do bi Xwedê dor do dorê birî. Coro duê evê corê do çî çû evê evê corê çû gotê do dorê birim. Şeytan hata bi berokê de bîya fişar şeytanî ew bin xwe do. Bu çiz coro ewlî ewî şiyo şeytanî coro duê şeytanî şiyo wî. Coro ewlî Ew mirovey bi Xwedê çûbî dorê birî. Coro duê bû poro çûbî gotbî te pora nedonim bû poro çûbî dorê birî. Co gelek muhîm e em her şulekê hebît ixlasê tê de bikin û me her şuleko kir bi Xwedê bikin.